Bismillahirrahmanirrahim. Ey vanê ku hûn îbadet dikin ji serok û mezinê van partiyên siyasiyê laîqliq û demokrasî, komûnîzm û sosyalîzmiyê. Ey van kesa. Hûn îbadet ji wan re dikin. Allah Allah hûn ê bê ça niha wala me îbadet ji van partiya re me nekiriye erê em aya raya xwe dine wa oya xwe dine wa dengê xwe dine wa alîgirî û piştgiriya wa dikin ê wala me îbadet ji wan re nekiriye em îbadet ji Allah Teala re dikin. Em misliman in elhemdulillah em nimêj dikin rojê pênc cara em heyva Remezanê salê carekê rojî digirin çine hecê zekata xwe didin Quranê dixwînin em îbadet ji Allah Teala re dikin. Me îbadet ji ba serok û mezinê xwe yî partiya re me nekiriya. Hûn ê hene wilo bêjin nezanim. Îbadet ne ew e hûn hene secdê. Di sûretê Toba ayeta 31ê de Allah Teala behsa fila û Yehûdiya kiribû, gotibû alimê xwe, keşayê xwe kirine Rebbê xwe îbadet ji wan re dikirin. Ediyê kurê Hatem jî got wela me îbadet ji wan re nekiriya. Allah Teala Pêxember aleyhissalatu vesselam got ya Edî got ma tiştê helal li we heram dikirin, ê heram li we helal dikirin, serbest dikirin, yasax dikirin, ma we qebûl nedikir got belê got ha îbadet ev e. Ê ana erê di tişna de hûn îbadet ji Allah Allah Teala re dikin weke li mêj û rojiyê lê heqê hakimiyetê û yönetimê û qanûnçêkirinê û dikine destê va serok û mezina de qanûn û nîzama ji we re çêdikin hûn wa qanûn û nîzamê wan hûn qebûl dikin eva we îbadet ji wa re kir. Bêza Allah Teala çi dibêje ser zimanê Îsa pêxember di sûretê Maîde ayeta 72 Îsa ji Ben Îsraîliya re dibêje weqale el-Mesîhu ya Ben Îsraîl Mesîh got ey zarwê Îsraîlîno U'budullaha îbadet ji Allah re bikin Rabbî we Rabbekum got Rabbê min e û got Rabbê we jî ya. Înnehu muheqeq men yuşrik billahî kesê got şirîka ji Allah re çêkê weke got niha van partiyê siyasî dikine şirîkê Allah Teala di çi de di hakimiyetê de dikine şirîkê Allah yanî dibe heqê qanûnçêkirinê bila ji va wekîlê va partiya re bê ji serok û mezinê van dewlet û partiya re bê. Erê di xaliqiyetê de hûn nakine şirîk, di çêkirina erd û asîmana de hûn kesî nakine şirîkê Allah Teala, lê di hakimiyetê de hûn wa dikine şirîk. Ê Allah dibê heqê hakimiyetê jî ji min tenê re ya. Înil hukmu îlla lillahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re illa ji Allah re ya. Ela lehul xelqu wel emru. Hişyar bin çêkirin jî ji Allah tenê re ya û emirkirin û fermankirin jî ji Allah tenê re ya. Haydî muheqeq. Ew ê ku şirîka ji Allah re çêkê, feqed harramallahu aleyhil cennete. Muheqeq Allah Teala cennet li serê haram kiriye. Ve ma'wahun nar û cihê wî agirê cehenemê ye û ve ma lizalimîne min ensar û ji zalima re ti alîkarvan jî nînin. Êdî bi vêya ku hûn heqê hakimiyetê hûn dikine destê va serok û mezina de hûn wa dikine şirîkê Allah Teala bi vê nakê hûn dibine zalim ti alîkarvan hingî wê ji we re nebê. Dev ji va partiya berdin wa nekine şirîkê Allah Teala.